TDK Tevger û Partiya Azadiya Kurdistanê biryar dan bibin yek û partiyek nû damezrînin. Û partiya nû her du partî li Amedê kongreya xwe li dar xistin û di civînên du rojan de pêbinav û bernameyek nû ji qada siyasetê re hebûna xwe îlan bikin. Di kongreyek bûna her du partiyan de gelek nûnerên partiyên siyasî ên Kurd beşdar bûn. Pêşî berdevkê Tevgerê Nezîr Akat Axivî û li ser nîrxandina rewşa siyasî li Bakur van tespîtan kir. Berdêla çel salên şerê çekdarî Tirkiyeyê bûn û demokratîzekirina dagîrkeran bûye para Kurdan. Asîmîlasyon gihîştiye asta herî bilind. Tirs û xofa ku dê ji ber çalakiyên siyasî ji karê xwe bibin bûye pirsgirêka sereke. Xelk bi dû debara xwe ya rojane ketine û mixabin tevgera neteweyî li Bakurê Kurdistanê lawaz bûye. Serokê Pakê Mustafa Özçelik jî di gotara xwe de banga hemî partiyên Kurdistanê kir ji bo yekbûnê. û piştî vê kongreya xwe jî pir bi zelaliyan dibêjin. Ew ê wek me nêzî me difikirin. Bernama wan, siyaseta wan, nêrînê wan nêzî me bên, em amade ne bi wan re bê qeyd û şert bibin yek. Gelo çarçova banga Mustafa Özçelik de HDP û YSP jî hene. Cîgirê Serokê Pakê Vahid Aba weha bersiva vê pirsê da. Ji bo pirsgirêka Kurd û Kurdistanê divê em ne bes yanî partiyên Tirkiyeyê hikûmetê re jî têkiliyê me hebe. Çareserî bi guftûgoyê. Rêveberê Pakê Henîfe Özturan destnîşan kir di qada siyasiya Kurdan da valahiyek heye û wiha dewam kir. Şerê hendeka di mêjiyê miletê Kurd da ewkek şikestinek mezin ew kir. Îro bêhêvî heye di nav miletê Kurd da. Divê ku ji nû da em tekoşîna miletê Kurd zindî bikin. Berdevka platforma jinên Kurd Zînet Dînçer jî dibêje yekîtî pir giring e û hizr û nêrînên xwe wiha parve dike. Ew roja ku Kurd hemî daket qada kolana roja ku pêşmergeha derbasî Kobanî bû. Ez vê rojê pê ve ti rojê nabînim. Kurd wê rojê dixwazin. Hemî Kurd. Fikr û raman dibe ku guhertî be em wekî hev nefikirin. Lê Kurdayetî yekîtiyê divê ku Kurd yek bin, yek rêz bin. Hêja gotinê ku roja duşemê encama kongrê navê partiyê preskonferansekî were ragihandin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.